ناوەندە ڕاگەهاندنا چەکدارên Partiya PYD di roja çarşemê daxuyaniyek belav kir û têde ragihand ku 21 xort û keçên ku temenê wan di jêr 18 salan de ye ji bo leşkeriya neçarî ya ku wê partiyê li Kurdistana Sûriyayê ferz kiriye leşker kiriye. Di wê daxuyaniyê de hatiye ku komîteya lidovçûn û piştgirîna operasyonên leşkerkirina ciwanên di jêr temenê yasayî de 21 endam ji xizmeta kantona Cizîrê dûrxistin ji ber ku mercên endametiyê li cem wan peyda nabin ku hîn temenê yasayî temam nekirine. Herwiha wê komîteyê ew zarok radestî malbatên wan kirin wekû ku di wê daxuyanê de hatiye. Di vê derbarê de Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyayê gelek caran daxwaz ji Partiya PYD dikir ku yasaya leşkeriya neçar ya ku li ser xelkên Kurdistana Sûriyayê sepandî rawestîne. Herwiha gelek rêxistinên mirovî yên navdewletî daxwaz ji heman partiyê kirin ku leşkerkirina zarokên di jêr 18 salan de rawestîne. Wan e zarokên ku tevlî xwe kirîn radestî malbatê wan bikin. Di 27 meha dehan de welatiyekî bi navê Fêsal Heccano wekû nerazîbûnekî û ji bo neçariya wî li ser revandin û tevlîkirina keça wî ya ku 18 sal temam nekirî li pêş ya ku tê naskirin bi avahiya rêveberiya xweser ya PYD ragihandî agir bi canê xwe xist û xweşewitand. Herwiha û ji bo heman sedemê berîdemekî welatiyê bi navê Welîd Abdirrehman li bajarê Slêmaniyê yê Herêma Kurdistanê ji ber asayişa PYD kurî wî revand û nehişt kurê xwe bibîne agir berda canê xwe. Tevî wan daxwazan û tevî nerazîbûna xelkê ji van kiryaran lê hîn Partiya PYD di rêya çekdarên xwe re bi dehan zarokan tevlî xwe dike û wan leşker dike. Daradeyekî ku xelkê êdî nema vê yekê qebûl dike û bi awayê ku ji destê wan ve tê vê yekê red dikin.